Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Dibêjin paşawek hebî, ew paşawe dibêjte wezîrê xwe, bijîtin aya ew xizmetkarê me bo çi hindeyê keyfxweş e. Wezîr jî dibêjîtin ya paşa tu gelek meraq dikey, bijîtin belê. Bijîtin paşa ez hez kem tu nehwêrt neh dînara daniye zerfê de û ser zerfê jî sed dînar binivîsib deye feqîre. Evê zerfê ben dan ne bederê mala feqîre, feqîr berê xwe detê zerfeka lêrê radiketin, berê xwe dete ser zerfê sed dînar gelek pê keyfxweş dibît. Evê zerfê wediketin berê xwe detê nehwêrt neh dînar. Eve yê meraqe diket aya ew dînare kêrê ye. Kêrê bezir bûye, dibêjte xêzana xwe bijîtin rabe de em lê bigerîn ke ew dînare kê derê ye. Dînare peyda naken, welhasil nexweş dibîtin aciz dibît. Roja paştir tête ser şola xwe bijîtin ya paşa berê xwe bide xizmetkare ew royên nexweş e. Bijîtin belê ez jî halê ew nexweşê dibînim. Nexweşî çi ye? Dibêjîtin peyama evê serhatiyê, bijîtin Xwedê gelek tiştê daye me ema em wan tişta nabînîn çawê me îlla yê bi wi tişte ev tiştê nedaye me. Nehwêrt neh tişt yê li destê me de em xwedanêt ewan tiştay ne, em wan nehwêrt neh tişta nabînîn çawê me yê li wi tişti ev tiştê ku bo me nehatiye nivîsîn bo me nehatiye dan. Bêje eger em hez bikeyn murtah bîn dilê xwe aram bikeyn, ev tiştê daye me bibînîn xwe bi wan tişta keyfxweş bikeyn, çawê xwe nedeyne wan tişta yan wan tişta negeriyên ev tiştê nedaye me.